Li meha sêwan mesel wextê çaxê Xidilyas wan mesel xelfê diwan diçînin û li meha heşt derdikevin li îda çile hêjêr derdikevin. Hingê mesel nû ki dikevnê bîdaya wan e û em tîne vê derê mesel ser şarê wan em difiroşin li vê derê. Elhemdele bîa qenc e. Şixulê wan î qenc. Bi Xwedê paçinîne bi zehmet e bes em guh nadine zehmeta xwe yanî zehmet hîçke dinê tiştek bê zehmet çê nabî. Alem çew tê kirin bîa wan e xweş e bes îro mesel min dereng anîbûn bîa wan bi rastî xweş e. Bi Xwedê carna çar selka ez difiroşim carna sê na hama hema rojê 100,000 derdikeve carna heştiya. Kîloa hêjîra Xwedê li nêv reza wan de carna pisiya din û kem li ber şarê bin û bi do nîva din. Hingê mesel hîj alem û venegeriya til ezêr wan bi rastî hingê me dibirna sinûnê me dî min difirotin cimle me didan. Xwedê daxwaza mesel haka mesel rê hemû ameten bêne girtin ji xwe ber mesel em jî nayêne ser rê wan. Haka mesel hij binî bêya girtin weleke alem û çew bê dîsa em ê li ser karê xwe bin. Ê Xwedê ji ber alemê wan hemûyê mesel şixulê alemê zehve ê xelkê hemûyê î zehve neyên me bi tenê bi rastî daxwaza me ji ber wê ke me divê mesel rê vekin.